Bînerên hêja û dilsozên Kenala Kerema. Te dî fikreka min heye, ez dibêjim însan berhemê herema xwe ye. Ez jî berhemê herema xwe me û ez xelkê Adiyamanê me, Semsûrê me. Min xwest bajarê ku ez min tê de jiyan kirî bi tevahî bidim nasîn. Bi şekl û şemayekî gelek gotinên li ser welatê ku min tê de jiyan kirî hene û her kesî gotina xwe gotiye, min jî xwestiye ku ez bi berhemên xwe gotinên xwe ên li ser welatê, li ser axê ku ez tê de hatî wicûdê binivîsim. Min nivîsand. Pêşî xelkê herêmê bi çi zimanî dipeyive? Li ser wê min ferhengek amade kir, Ferhenga Devoka Herêma Semsûrê. Xelkê herêma min bi kurdî, kurmancî dipeyive. 15 heb gundên Gergerê ne tê de tevahî bi zaravayê kurmancî dipeyivin û li Gerger, navçeya me Gergerê xelkê me yê ku bi zimanê dimilî ya ji zaravayê dimilî dipeyivin jî hene. Lê belê ji ber ku make zimanê min yanî zimanê dayika min kurmancî bû zêdetir xebatê min li ser kurmanciyê ne û ev ferheng ya devoka herêma me ye. Ew devok çawa çêbûye ez dixwazim kurtasî bi qala wî bikim. Li gel min gelek eşîrên ku em bên eslê wan di heremê de binecî ne hene. Gelek eşîr jî yên ku paşê hatine koçer li wê derê bi cî bû hene. Ê tevahî zaravayê ku va eşîran dipeyivin li hev qeliviyane û deva di hundirê demê de, domaniya demê de devokeke xweşik derketiye holê. Min jî ev ferheng ji wa devokan kom kiriye. Her peyvek min nêr û mêtiya wê diyar kiriye û em bên senîfa wê nav e, paşnav e, cînav e, em bên fiîl e yan rengdêr e, min ew nivisandiye û piştre jî şirove kiriye, hinek jî di nava kevanokê de yan di nava hevokê de min kar anîne. Ew ferheng bi wî şeklî ye. Ew jî di weşanên Stawê de derket. Paşê min li ser eşîrên bajarê xwe xebatek pêk anî. Li herêma me gelek eşîr hene, me eşîr her yek yek û yek di vê berhemê de dan nasandin. Hinekên wan yêrlî ne yanî bineciyê herêmê ne, hinekî wan jî pişt re hatine tevahî li ser dîroka wan û li ser erdnîgariya wan, li ser zaravayê wan û baweriyê wan zanîn û agahî tê de hene. Ê pişt re bi çavê yê din Adiyaman. Adiyaman di alî berhemên şûnwarnasiyê de cihekî dewlemend e. Yanî Rabordiya wê digihêje serdema dewleta Kumûh, pişt re Komagene heye û pişt re jî mîrîtiyên Kurdan ê cûr be cûr û desthilatdariya Osmaniyan û Komara Tirkiyê. Di vê berhemê de her gundek, her warek yek û yek min daye nasandin û em bên li ser taybetî navên wan ez rawestiyame û ser berhemên li heremê ên dîrokî yek û yek min agahî û zanîn dane. Ew jî berhemeke heremkî ye û li ser herema min e. Ji bilî van ji bo bajarê xwe, ji bo bajarê ku min ez tê de hatime wicûdê, min portreyên şopwenda nivisandin. Ê herema me di alî baweriya, bîr û baweriya de jî heremeke rengîn e, di dînê Mîtra de bigirin û êzdanitî, cuhîtî, mesîhîtî, bisilmanetî, êzdatî di hîn di nava van de jî baweriyên wek Riya Heq û ku paşê ji halî Osmaniyan ve. Bi şeklî Qizilbaş tê navkirin û kurdiya wê Kumsor jî tê gotin. Ew bawerî min daye nasandin, ocaxên wan min dane nasandin. Ew piştî van berheman min berhemek jî li ser Keseyatiyên yanî muhîm min qala wê kiriye ew portre, portreyê wan min nivîsandine û mesela yek ji van portreyan Pawlos e, Pawlosê Semsatî ku di binêreta Krîstiyaniyê de rêçeka nû vekiriye û ew dêrên rojhilat binyata xwe ji Bîr û bîrdoziya wî distînin weke Nastûrî û Suryanî û em bêjin Kildanî. Hinek ezîzên ku li wê heremê di wê serdemê de exlebê wan Kurd in jî. Mesela navê wan wekî yê me ne. Min ew kesane dane nasandin. Em bên hunermendên ku li wê heremê têgihiştî û kesayetiyên wek Apê Osman Sebrî min dane nasandin yî wek Baba Îsaqê Kefersûtî min dane nasandin. Ev jî wî şeklî ye. Piştre ew berhema biwêjan ew jî wek xebatek wek ya gotinê pêşiyan e. Di vê berhemê de nêzîkî 10,000 biwêj hene. Û piranî wan min şirove kirine û derbarê naveroka wan de min agahî dane. Xebat piştî vê jî berdewam e, cîlda duduya jî amade ye, belkî em rojeke her duya bi hev re çap bikin. Ev jî wekî em bên temamkerê berhema gotinên pêşiya be. Û piştî van min dîwanek jî nivîsandiye û belkî dem bimîne ez çend çarînan jî bixwînim ji wê dîwanê. Û min heta niha şeş heb jî roman nivîsandine. Romana yekemîn romaneke biyografîk e û lehengê wê Osman Sebrî ye. Di jiyana wî de Ji dayikbûna wî heta wefata wî her qadek û her em bên dema ku di jiyana wî de heyî di vê romanê de meriv dikare bibîne. Piştî vê romanê min romana Baba Îsaqê Kefersûtî nivîsand, mixabin ew niha ne li pêşiya min e. Li ser kesayetiya Baba Îsaq gelek gotinên pêştaşûnda hene. Min xwest ku ew kesî ku li herêma me di 1240an de raperînek li hember dewleta Selçûkiyan kirî, bi çavî kurdekî, bi nêrîna kurdekî, bi em bêjin bi hestên kurdekî were nasandin. Min romana wî nivîsand. Gelek nîqaş û Nivîs jî li ser vê romanê hatin nivîsandin û piştî vê romanê min romaneke din Gogercîna Perviçîn nivîsand. Ew ne romaneke dîrokî ye, romaneke demê me ye. Bi taybet lehengên wê balkêş ne, bila ew bibîne wê dixwazin bixwînin re. Romaneka min a din sêbare bi navê Mij min nivîsandiye. Ev jî romaneke dîrokî ye, sêbare ye, sê heb roman in lê belê du hebî wê weşiyan heba sisiye jî hîn li ber nivîsandinê xilas nebûye. Çîroka vê romanê di 1895an de di maleka ermenî de dest pê dike. Û heta 1945 di vê pêvajoyê de serdema rûxîna dewleta Osmaniyan û destpêka damezrandina Komara Tirkiyê çi hatiye serê bajarê Kurdan, çi qewimiyaye, çi ji miletê file hatiye, çi ji wan kirine û şerê cîhanê yekemîn jî di wê serdemê de pêk hatiye. Di wê serdemê de bajarê Kurdan çi qas li vî şerî tesîr bûne meriv dikare trajediya vê serdemê tê de bibîne. Hîn ji gelek xebatên me hene. Tabî tevahî min berhemê xwe nekarîm bînim vê derê bidim nasandin ku ez ne şaşim nîzîkî 40 û 45 heb berhem hatiye weşandin û di nav van de dîwanek. Helbest jî heye, çarîn in. Ka te ji me re çarînekê bixwenda? Belê, ez ê karibim çarînekê bixwînim ji bînerên Kenala Kek Kerem re, Keremo re. Gazî dikim reşreyhana min nabîze. Bi axîna dilêm keser dilîze. Wek kevoka serjêkirî dilê min diperpite sîngê min de bihêze. Çavêk carê wê xweşbalê bibîne. Dike gêriyan agah ji xwe namîne. Ger 1000 sal kevn be nade şerabek serxweşiya eşqa yara dilîne. Mawûda min bawerî hezkirin e. Bê hezkirin jiyan dibe gorîne. Bi xwedanê rojê ve gor tarîne, finda eşqê tariyê diçirîne. Ey gultena gerden zîv û xweşhalî, Bejnzirava evînxwaza delalî. Dibrûse revnaka li cemalê te, Şewq vedide şeva tarî şemalî. Saeta te xweş. Mala te ava mamoste. Her hebin. Zor spas. Eger kêfa we hatibe. Pir hatiye.